Şinavendان uçayan radyo denge gelden başkotaran heca iru hevde ilune 2025 çarşamba Brüksel saat yazda lamede doğazda emen uçayan dına var uçada peşkeş biken demdem azadiya reberapoya. Duran kalkan got ve Avrupa ne be hevkari sücebin pekena hukuka gerduni şu kadroyenda mızrıneyen PKK duran kalkan de berdoğmanı xandına xweda Amedya haber ededi peje de ve Avrupa ne be hevkari sücebin pekena hukuka gerduni jiber ku de mijara perskereka kurte yekiti Avrupa yani demokrasi Avrupa'yı berpirsyare de ve helwesteke çalak o ereni nişan bide kalkan balk şanser pevajoya çunare bertiya Roma'ya gut Roma'ya yek jinavenden heri girin ki Avrupa'yı rebera poj bu karbe siyasete bike udu çaresere perskreka kurte brola xarabe liser sıfraya zeyrin derfet peşkeş yekiti Avrupa'ya kirle yekiti Avrupa xwedil reberti le hukuka xweder neket riya imraliye nişan rebera poda rebera po avet nava atmosfera dardekirine bla kes ne bejeku me ev jibir kiriye siyasetmedaren Avrupa'yı beteybeti jiyen Almanya'da da madar zandının imraliye gutuna çıma şer naqawme bikaranine em ve deme ticari bir neken em banklı derdoren demokratik hezen çep sosyalist parizvanın mafemruvan rexistenjin ucuvanın yen Avrupa'yı diken revş Avrupa'yı rureşiye u develedici ve revşi tekoşineke çalak bekiren duran kalkan banklı kurdelin Avrupa'yı jikir ku civak jin ucuvanın kurd biber pirsiyali tevbegerin ugut iru ne roja ravastandın ev rojay ku ve mruv timidna va çalaki edeben dve gelemeli qadam be u zexteli Komite Wezirana Konsey Avrupa'yı bike ku pevistiyen adalet u demokrasiye pekbine. Dve komite biryara datgeya mafemruvan Avrupa'ya tekidar rebera po bike pratik ede. Dve juan beyxwestin ku Türkiye'yi ferz bike ku serraskirnen hukuki werekirin. Aşiren Arap begermahi name reberapo peşwaze diken evsi roje şandeya mecsa Ruspiyan mecsa oli univiskati kilian ahezena ulekariya hündürün ekantona tabqayı radeskirin o xendina name reberapo ya Ruspiyan aşiren heremere dudome mecsa Ruspiyan o mecsa oli yen kantona tabqayı pişti xwendina name reberapo name radeste aşiren el bu seraye el iqaidat u el vehab kirin şande de peyama reberapo durojen peşte radesti tevaya aşiren heremi bike Azadiya Öcalan, Azadiya Civakeye Mehmet Durak u Mehmet Emin Sıraç ku pişti 3 salen digirtige de çendek roj bere hatın berdan le edeni bigirseyi ten ziyaret kirin. Durak u Sıraç jihela endam ve beri insazen demokratik u parlamenteran ve bigirseyi hatın ziyaret kirin. Durak de serdane de gutku bu pevajuya bu peşenkti ber apo daya despekirinde ve herkes peyvira dike ve sermeli xwe bicih bine u gut Azadiya rebera po azadiya civakeye Sıracı hevikir ku pevaju ba aştiye encam bebe vekili Dem Partiye Mersin'e bozan jigut ku jibu serkeftina pevaju ve herkes zede bixebde Lü Düsseldorf u Hamburg jina emini hat biranin le bajar Düsseldorf ve Almanya ve peşenkte ihtiyacının kurte Almanya yejeke le Sokan Plus u Düsseldorf bu biranina salvegera siyemina katikirlan jina emini u şoreşa jinjiyan azadi bir biranin ekatele darxistin de çalake de jibura vastandına darvekirnen li İran'e kone agahdar kirne hade vekirin dedama biran nedeni visen agahdar kirne bizimane Almani hatın xwendin be hezaran belevok dınava geldi hatın belapkirin. Çalaki bir duruşmayan jinjiyan azadi u şehit namirin bidavi bu. Le Hamburgeci le serbanga meclisa jinen rojbin jibu biranina jina emin el qada rat huyse miting hatı darxistin. Dim mitinge de venin jinen hatine katil kirin biyografiyen van hatı nişandan uledici devleta İran u rejimin otoriter nerazi bun hat nişandan. Tevgera jinen Kurt bankla jinen cihanekir kuledici cezayin darvekirne yen devleta İran'e tevli protestoyan beben u bu kampanya jidar vekirne rerena jiyana azatra ere armanşke ku cezayı darvekirne berakirin. Jinen ku demitinge de ahbin diyarkirin ku ve tekoşina xwej bu jina emin u hemu jinen hatine katil kirin bidominin.
Şande ji parlamentera Dem Parti û CDKS Swîsre bi komek siyasetmedarên Swîsreyê re hevdîtin kirin. Di hevdîtina de li ser pêvajoya Aştî û Civaka Demokratîk hat rawestandin. Parlamentera Dem Partiya Sümeyya Boz li ser danûstandinan ji Anêfera Axivî got me derbarê pêvajoya Aştî û Civaka Demokratîk de agahî dan wan. Wan jî nêrînên xwanên ziman. Kesên em bi wan re rûniştin diyar kirin ku ev pêvajoyê destek dikin. Her wa gotin çareseriya pirsgirêka Kurd li Tirkiyeyê wê aramek giştî bêne herêmê. Medvan hevdîtinên de carek edin dît ku pêvajû wê ne tenê li Tirkiye ew ê li herêmê teva bandorê bike. Ji bo vê jî divê em têkiliyên dîplomatîk xurt bikin. Desteka derve girîng e. Sümeyya Boz herî dawî got berpirsiyarî dikeve ser milê hêzên nav neteweyî û dewletan jî. Em ê hevdîtinên xwe yên bi partiyên siyasî li Swîsreyê û ger re bidomînin. Parlamenterê Dem Partiye Amedê Cengiz Çandar çû girtika Edirne û serdana Selahattin Demirtaş û Selçuk Mızraklı gir. Cengiz Çandar piştî serdanê daxuyanê gidaraya giştî. Çandar di daxuyaniyê xwe de dibêje ger îro li Tirkiye pêvajiyek hebe ger divê pêvajiyê de hêviya aştiyê hebe divê her du jî bi tevahî derkevin. Selahattin Demirtaş li benda bi cîhanîna biryara dadgeha mafê mirovan a Avrupayê dememeye. Dema îtiraz ya Tirkiyeyê li ber qedandineye. Heke Tirkiye îtiraz neke Selahattin Demirtaş tê tavilê were berdan. Selçuk Mızraklı ji bi hincetên bêaqil ên ku ji hêla lijnê çavdêriya girtîgê îdarî ve hatiye dayîn hîn jî di girtîgê hêde. Kî dibêje ku ev endamê rêxistinê ye. Wî înkar kiriye ku endamê rêxistinê ye ti delîlek jî tune ku ispat bike ku ev endamê rêxistinê ye. Lê dîsa ji bi van hincetên bêaqil di girtîgê hêde ye. Çandar û davîla xaftina xwanî girtina Selahattin Demirtaş di girtîgehê de kesî qanih nake. Ez dixwazim bank li desthilatdaran endamê komîsyon û her kesê xwedî wijdan bikim. Divê Selahattin Demirtaş û Selçuk Mızraklı tavilê werin berdan. Divê Selçuk Mızraklı jî tavilê ji dîwarên girtîgê Edirneyê were berdan. Biz kez tevî şaredarê Bayrampaşa hatin girtin. Serdozgerê Komaraya İstanbulê derbarê şaredarê İstanbulê Bayrampaşa de lêpirsîn da bu dest pê kirin. Li vê çarçoveyê de 46 kes hatin minçav kirin. Piştî kontrolên tenduristiyê 45 kes îro sibê sevkî dadgeha İstanbulê ya Çağlayanê hat kirin. Wan ji wan sû neh kes tevî şaredarê Bayrampaşa Hasan Mutlu ji bo girtinê sevkî dadgehê hatin kirin. 6 kesên din jî ji bo kontrola adlî sevkî dadgeha Cezayê Sulhê hatin kirin. Piştî bu yerê endamê MHP Yasin Sönmez û Emine Sönmez sevkî lijneya disiplînê hatin kirin. Ev her du kes jî di nav sû neh kesên ku ji bo wan biryara girtinê hatibû xwestin de bûn. 20 kes tavilê Hasan Mutlu hatin girtin, 16 kes bi şertê kontrola adlî hatin berdan. Her wa lêpirsîna neh kesan jî berdewam dike. Donald Trump got hemû rehîneyan tavilê serbest berdin. Serokê Amerîkayê Donald Trump li ser hesaba xwe ya medyayê Virtual Bank li Hamasê kir ku hemû rehîneyên serbest berde. Trump di daxuyaniyê xwe de wiha dibêje. Ez hêvî dikim ku rêveberên Hamasê bizanin ger ew rehîneyan bernedin ew bikevin çi rewşê de. Trump bi karanîna rehîneyan weke hilwesteke hovanê binavkir û got hemû rehîneyan tavilê serbest berdin. Serokwezîrê İsraîlê Benyamin Netanyahu li ser medyaya civakî spasiya Trump kir û got spas dikim Serok Donald Trump. Ji bo piştgiriya te ya bêdawî ji bo şerê İsraîlê li dijî Hamasê û serbest berdana hemû rehîneyan. Hamasê jî bersiva daxuyanê Trump û got ku ew piştgirî dide propagandaya Siyonîstan. Berê godan jemen û çên 11 pêşkêşkirin ana xatirê we dem baş.